Li bajarê Entabê li Tirkiyê û da ku zarokên Sûrî yên penaber ji xwendinê dûr nemînin, Rêveberiya Perwerdeyê ya Tirkî û bi hevkariya Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Demkî ya Sûrî û Rêxistina UNICEF şeş dibistan amade kirine û nêzî 2600 xwendekar li van dibistanan dixwînin. هذه المدارس طبعا مجانا مجانية هي للطلبة السوريين مع توزيع. Ev dibistan bê pere ne ji şagirtên Sûrî re, tev cil, pirtûk, lênûs û pênûs û bi hevkariya Wezareta Perwerdehiyê ya Hikûmeta Demkî ya Sûrî û ya Hikûmeta Tirkî jî. Lê mehaneyên mamostayan ji hêla UNICEFa navdewletî ve têtin pêşkêşkirin. أما رواتب المعلمين فهي من منظمة اليونيسيف الدولية. Lê zimanê Kurdî hêj nexistine di nav korsên van dibistanan de û ev jî ji ber ku jimara zarokên Kurd yên tevlî wan bûne hindik e. Em ji Sûriyê revîna savaş çêbû. Em hatin Tirkiyê. Em çûn Efrînê. Efrîn li mekteb tune bû. Em li Sûriyê ji herb bû. Me nikonî. Em derketin em hatin Tirkiyê. Em hatin Tirkiyê, Tirkiye jî baş e. Me em hatin derê em dixwînin. Elhamdulillah ji Xwedê re. Tiştê herî erînî ye ku zanîngehên Tirkî dê pênasînê bi bawernameyên van dibistanan bikin û ji hêleke din ve awayên hînkirinê Sûrî ne weke yên dibistanên ku li hundirê welêt in. Menhecê Sûrî ne, nefsê kitêbê ku me çawa li Sûrî didawa, min li vê dê jî dinewa, lê belê belkî me da diyanê jê ra kirine, jê û pê de wekû çilo me li Sûrî didanewa, em li vê dê jî nefsê wa dersa didinewa. Ev dibistan hewl danin da zarokên Sûrî dûrî zanînê nekevin. Bi taybetî ku bawernameyên wan di zanîngehên Tirkiyê de dê bêtin pejirandin. Îmad Kurdo, Orient News, Entab.